Bînerên hêja demeke dosya têkildarî çeteyên DAIŞ'ê, çeteyên DAIŞ'ê ku derê ji bo xwe ewle dibînin, li ku derê ne? Em bi we bînerên hêja re parve dikin û cihên ku herî zêde çeteyên DAIŞ'ê lê hatine bicih kirin, herêmên ku dewleta Tirkiyê li ser xaka Sûriyeyê dagir kiribûn, lê niha di nava demên dawiyê de herêmeke din jî ji bo çeteyên DAIŞ'ê weke herêmeke ewle derketiye pêş, ew jî bi rizamendiya Partiya Demokratîk Kurdistan PDK ya dewleta Tirkiyê van çeteyên xwe yên DAIŞ'ê yên li Efrîn, Serêkanê, Girê Spî, Idlib li herêmên ku dagir kirine êdî derbazî xaka Başûrê Kurdistanê dike. Doh me nûça wê yekê bi we re parve kiribû çawa dîmenên ku ji herêma Amediyê hatibûn çeteyên DAIŞ'ê çawa li xaka Başûrê Kurdistanê hatine bicihkirin lê îro ji her têkildarî vê yekê dîmenên balkêştir yên hîna ev leşker û çeteyên dewleta Tirkiyê li herêmên din yên ku hatine bicihkirin derketiye pêş ew jî Piştî herêma Amediyê niha çeteyên DAIŞ'ê û leşkerên dewleta Tirk a qirker li herêma Barzan ya Başûrê Kurdistanê têne bicihkirin.